هەلبەستە دار بەروەک و هەشین تێم پێنووسە مزگین حەسکۆ دیاریش بۆ هەردوو ژینە ئەمینی و ژینە پێشڤەڕۆ ژینە و دووبارە و هەزار بارە ژینە من vemrînin û vaye avdar dirêda jinîv axê tiliyên seva gul newroz û gulşîn û kemberek ji kesorê bijna dar ber wê himêz dika min vemrînin û destên min vemrînin û destên min destek dibin serê çiyê da û yek di paşila zeviyê da û destekî din bên derek gernijîn min pelatînkên xilmaş li dilê bihuştê vedgerandin û destekî ji we ve nexuya xurîna tîrêjê û li van joriyan bilind dahiya dar berwekê û heşîn têm û destek û hîn jî destek û çend werzên behtî mijde û mizgînî di dergehê Surûdê ra keskînî û pişkoş dertêm dubara û hezar bara min vemrînin û bişirînin di çavan da xelxelokên elindê bironiyê re hiltperekin û bi alayê re distrînin jînema siberoja cejnê refek jîn û li her çar aliyan jîn dibim û bi xeml û nazenînî têm semaya newrozê bi nefş û nêrgiz li ser bejna xakê bişkuvîn erê her herikîn û her şev û her bîst û yekê rojê jînema bilind dahiya dar berwekê û heşîn têm û vaye avdar dirêda erê ciwanîka baxên xwe ma her bejna darekê dubara û hezar bara dibezim tîşkên dozê